Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana nifûsa dinyayê 8 milyar e. Di dinyayê de ji milyarkî zêdetir însanê engellî hene. Li Tirkiyê jî hemen hemen 8 milyon însanê engellî hene. Yanî ji heşt însana yek jê di dinyayê de engellî ye. Eger destî wî, eger piyî wî, eger çavî wî, eger guhî wî wesayîre engellî ye. Îca Xwedayê Teala di Qur'anê de dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim Leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm. Gotiye min însana mukemmel çêkiriye. Mukemmeliya me ji ber ku em însan in. Yanî însanê ku îro saxlem be, azayê canê wî tev saxlem bin nayê wê fehmê ku ji însanê engelî çêtir e. Ew nayê wê fehmê. Çimkî Xwedayê Teala di Qur'anê de dibêje kî İnne ekremekum indallahi etqakum. Meznatî bi teqwayê ye. Îca em viya ti car ji bîr nekin gelê însana em hatine vê dinyayê ev dinya dinya îmtîhanê ye. Xwedayê Teala wan însanê ku îro engellî ne bi engelê wan wan îmtîhan dike. Mesela hinek jî hafizin dinyayê nabînin, hinek jî guhê wan sixintiye deng naçe wan, hinek jî piyê wan sixintiye, hinek destê wan wesayîre. Hinek jê jî Rebbê alemê ji wan re şîfa bişîne ku salik 12 meh di yataxê de ne nikarin rabin. Xwedayê Teala wan bi ya we îmtîhan dike, me jî bi wan îmtîhan dike. Ecêba em ê ji van însana re çawa bin? Em ê ji van însana alîkar bibin nebin? Hezreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibêje kî Men kane fî hacetî exîhî kane Allahu fî hacetîhî. Kesê ku îhtiyaciyê însanekî biqedîne, Rebê alemê jî wê îhtiyaciyekî wî biqedîne. Pekî çikan bidine şixa em îro bi çawayî li van însanê engelî dinerin? Em qe ji wan re dibin alîkar ya na? Yek dibin alîkar hene, Xweda û pêxemberê xwe tev ji wan razî bin. Ema malesef di duruma me îro de hinek însanê me hene, malesef hinekî xwenda jî di nav de hene, xwendevan jî di nav wan de hene ku henekê xwe bi însanê engellî dikin. Ku ji wan re dibêjin kerro, ku dibêjin koro, ku dibêjin seqeto, ku dibêjin dîno, di here ji vê derê tu çi fehm dikî? Wan însana qelbê wan dişkê, wan însana ji wê derê diçin. Ev ya pir gunakî mezin e. Heta sibê şevilmêja jî bike wî xetayê dernaxîne yanî. Ê ku ji însana re, însanê uzurlî re, engellî re bêje kerro, koro, dîno, bira ew însan baş bizanbe ku uzurlî ew yanî. Em qet ew ku nekin însanê ku îro saxlem in her an dibe ku ew jî bibe uzurlî. Her an dibe ku hafiz bibe, her an dibe ku kar bibe yaxud her an dibe ku trafîk qezayî derbas bike av ya taxê re baxlî mîne. Em bi çi halê xwe ji wan mestirin? Em bi ti tiştekî xwe ji wan însanê engellî nemestirin yanî. Ancak bi teqwayê yanî. Îca çi dibe bira ve? Meriv gerer yaşama Hezretî Resulullah binêre. Hezretî Resulullah ji însanê engellî re çawa çawa bû? Hezretî Resulullah Muaz bîn Cebel ku engellî bû wî kir waliyê Yemenê. Wî kir walî. Negoviye engelliye seqet e. Abdullah bin İbni, İbni Mektum, İbni Mektum wî anî li Mescidê Nebî kir müezzin. Heta Hezretî Resulullah wextê ku ji Medîne derdiket çû hinkî ciya de wî çûna xwe tayîn dikir. Wî çûna xwe wekîl tayîn dikir. Em gere Hezretî Resulullah ji xwe re bikin örnek. Îca gelê însana van însanê engelî her rû wî ezabî dikişînin. Her rû wî derdî dikişînin. Gerek em bi her awayî awê ku em karibin gerem ji wan însana re alîkar bibin. Rokî na gotinekî roya siyê, roya sisiyê, aralixê roya însanê engelî ye. Feqet însanê engelî. Her ro engellî ye enê. Ne rokê tenê anê. Eger ku em ji însaniyetê tiştekî fehm bikin, em ji însaniyetê jî tiştekî fehm bikin, gerek em ji wan însanan re yardimcî bin. Îro wisa pir bûne hemen hemen di her aîlê de însanê engellî hene enê. Îca Xwedayê Teala xêra wan mezin ke. Xwedayê Teala xêra wan însanê ku li wan însanê engellî dinêrin pir mezin ke. Hele hinek însan hene baxliyê yataxê ne, wan girê didin, nikarin derên. Ezab kî pir dikişînin mesela, nexweşîn kî pir dikişînin, aîla wan jî wan ra perîşan dibe. Rebê alemê wan aîla bide xatirê wan însanê engellî wan efû ke, wan dîrek men bibe cennetê. Ya Rebî tu ji timamê engeliya re şîfa xêrê bişînî û ya Rebî wan însanê ku li însanê engelê dinêrin tu xêra wan mezin bikî û tu cihê wan cennet bikî, wan li cennetê jî bikî cînarê Hezretê Resûlullah eleyhîsselatu weselam. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda bin.